Fatma keçeke ji bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye. Di dema korona de bêkar dimîne, li kar digere, kar nabîne, radibe difikire, radike, datîne tiştekê taybet ji xwe re çêdike, li mal li ser kompûterê rûdine û peran qezenc dike. Berê xwe dide YouTubeê, Fatma El Mûsa ku sê sal in li Îstanbulê dijî, dest bi qezenckirina online dike li ser înternetê. Fatma kanalekê li ser YouTubeê jî çêdike. Destpêkê derdora 55 dolaran qezenc dike. Piştre êdî dibe YouTuber û hem bi xwe qezenc dike hem jî rê nîşanî xelkê dide bê çawa li ser YouTubeê bikaribin peran qezenc bikin. Yanî dersan li ser YouTubeê dide xelkê û xelk jî bi riya wê û bi riya dersên wê fêr dibin bê çawa li mal rûnin, li ser kompûterê rûnin, bibin YouTuber û qezenc bikin. Fatma El Mûsa, YouTubera ji Efrînê ku li Îstanbulê dimîne bi xwe niha li gel min e. Fatma tu bi xêr hatî. Te ka ji min re bêje tu çawa peran qezenc dikî? Yanî kar nakî, li mal rûdinî li ser kompûterê û peran qezenc dikî. Tu çawa li ser YouTubeê peran qezenc dikî? Belkî xelk jî niha li me temaşe dikin, fêr bibin ew jî ji xwe re peran qezenc bikin. Rast. Zatî ez di qenatê xwe di YouTube de tînim ser ziman şêweyên ku ez ser dişixulim. Pirsin hene ez wê pirsina kar dikim. Ya da lîstokin hene ev wê lîstokina dilîzim ji çîna ku ez wextê xwe boş boş bi lîstokin normal derbas bikim mîna PUBG. Ez lîstokin taybet hene ez dişixulim. Bi wî tonî ez yanê wekî dibêjin ez qezencên xwe Qezencê rast in yan xeyalî ne? Ji ber ku li ser YouTubeê, ji ber ku li ser YouTubeê gelek caran çima ez vê dibêjim ji bo security yanî ji bo ewlekarî. Tu e-mailê xwe didî, adresê xwe didî, navê xwe didî, hemû tiştê xwe rast didî. Ew tiştê ku didî çiqas tu piştrast î ku naçin cihekî din bi riya wan nayên kompûtera te yan jî YouTubea te blok nakin yan jî hack nakin. Zaten ez bi xwe min qenat YouTube çêkir. Her vîdeo hatin hene ez xwe nibim ser çêkim. Lê belê ez wextê îro vîdeo dikim ez wî vîdeoyî dirase dikim. Vê mewqîa eceba rast pere didê nadê ya da ti zirarê bi wî mirovî dikê nakê. Lema ez naxwazim sinetê qenatê xwe vî tiştî re yanê boş re derbas bikim. Baş e, te ez dikarim bizanibim kes ne hene ku bi riya te fêr bûne û pere qezenc kirine? Tabii erê hevalên min hene, mirovên min hene gelek ez bi wan re didim distînim û heta ser Instagram pir mirovên yanê xerîb hene bi min re den dikin, heta Tirk jî hene bi min re den dikin, rêbazê wê ji min pirs dikin ya da pirsên wê hebe ji min pirs dikin. Ez ser Instagramê bersiv. Meselen çiqas qezenc dikin? Yanî ji çiqasî dest pê dike heta çiqasî diçe ev programê ku tu çê dikî û qezenc dikî û kesên din jî qezenc dikin. Yanê ji pirsan tenê pirsek min dê wê dew pênc deqeye ya da deqeye li ser wê dolarekî dibe. Her midê wê wextê wê zêde bû wisa pereyê wê jî zêde dibe. Aha. Çiqas zêde dibe mesela heta çiqasî diçe yanî meqûl e niha yek wê programê bimînê saetekê du saetan 10 saetan 20 saetan bimînê her demê pere jê re tên bê ku tiştekî bike? Na na wisa Yani çawa mesela lîstok in hene, lîstok wextên wê eyar hene. Tara dibê saetê de bimîne em ê mesela ji dolarekî dest pê dike hetanî sê dolara. Ama ji sê dolara pirtir nadê tiştên wisa pir muhim tu nakê. Aha. Û saxlem in yanî. Yanî emîn in ew program. Zaten ez berî giyo ez bi xwe dişixulim. Ez pereyê xwe jê dibim fêrî mirovan dikim û ser qenatê xwe YouTube de dixim. Aha. Û baş e ev quweta wê ya înternetê çawa ye? Gerek e înternet bi lez be, înterneteke yanî roter be yan jî normal înterneta mobayl dibe datin? Înterneta mobayl bi xwe îdare dike yanî tişt nabe. Bes e ku înternetê te pir ne zeîf be. Yanî îroj em dibînin li her malekê înternet heye, her kes înternet bi kar tîne. Yanî ez dixwazim bêjim em îro şîna ku em înternet boş bi kar tînin em dikarin qezencên xwe jî vê bikin yanî. Aha, gelekî baş e. Fatma te xwe pê xwedî dikî? Ne wisa ez xwe pê xwedî bikim, ne giştî wî mecalî ji ber ku qenatê min eva heft mehe ne min vekiriye û min ji dişixulim jî yanê çîşkê wextê min jî teng e yanê ez yanê ez gi xwe rind pê dimê mitekidim ino ez karim erbehan ji vê pirtir jî Meselen mehê çiqas ez yanî ne heqê min e ji te bipirsim bêjim tu mehê çiqasî qezenc dikî lê yek dikare çiqas mehê qezenc bikê? 50 dolar, 40 dolar tu dikanê rehet qezenc bikê. Heva ez ê xwe wextê xwe gî nadim. Aha. Ku wextê xwe gî bidê meselen 50 dolar, 60 dolar Rojava eger Rojavayê Kurdistanê vî karî bikin yanî baş e meselen 50 dolar perekî ne xerab e ne? Rast tabî. Ema niha yanî ez li Tirkiyê me dîsa piçek mewaqeên hene, tetbîqatên hene li cem me naşixulin. Fa id li Ewropa pir yanî di vî kurdî de bikorê ne. Baş e. Zor zor spas û gelekî kêfxweş bûm. Fatma El Mûsa, youtubera kurd ji Tirkiyê ji bajarê Îstanbulê lê bi xwe xelka Efrînê ye.